Îxanet firotina keramet, milet û welat e. Gelê Kurd. Gelekî azadîxwaz e. Ti caran. Qirêjiya îxanetê di nava xwe de qebil nakin. Her kes bila bizane. Gelê Kurd. Wê bi mezinkirina tekoşînê. Îxanetê bifatisêne. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 26 ê Çile 2024 îne li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. Di salvegera komploya 15 Sibatê de li Kurdistanê meşa azadiyê ya mezin pêk tê. Li Parîsê jî meşa azadiyê di roja çaran de ye. Nehemîn salvegera rizgariya Kobanê hêviya rizgariyê gelên cîhanê kiribûn yek. Salih Müslüm ku Tirkiye li tevahiya Asya Navîn piştgiriya DAIŞ'ê dike. Konferansa Îslama Demokratîk sibe li Amedê pêk tê. Hûn wisa rehet hereke dikin. Dubare roj baş were gudan hêja bi berfirehîya wan nûçeyan û gelek nûçeyên din em biwerine. Serlêdanên malbata Rêber Abdullah Ocalan û girtiyên din ji bo hevdîtina wan berdewam dikin. Îro carek din serî li saziyên eleqedar hate dayîn. Malbata Rêber Abdullah Ocalan ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali da. Agahî negirtina ji Rêber Abdullah Ocalan li Girtîgeha Tîpa F ya bi Ewlekariya Bilind ya Îmraliyê didome ku ev nêzî 35 meh in di nava şert û mercên giran ên tecrîdê de ye û tevî sê girtiyên din. Li ruxmî ku serlêdanên malbatan jî mîna yên parêzerên wan nayên bersivandin, îro carek din ji malbatê birayê Rêber Abdullah Ocalan Mehmet Ocalan û Asî Mazlûm Dînç ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Birayê Ömer Hayrî Konar, Alî Konar, birayê Hamîlî Yildirim Polat û xwişka wê Sî Aktaş Melîhe Çetîn jî ji bo hevdîtinê serî li Serdozgerî û Midûriyeta Girtîgehê dan. Fikrî Rêber Apo fikrê mirovahî giştî ye û ji bo mirovahiyê bi giştî ye. Gerek dike mirovahî li Rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo erkekî exlaqî ye ya mirovahiyê bi giştî ye. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo temamkirina azadiya mirovahiyê bi giştî ye. Li bajarên Kurdistanê wê ji yek heta 15 Sibatê meşa meziniya azadiyê pêk bê. Ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan û çareseriya demokratîk ya pirsgirêka Kurd wê li bajarên Bakurê Kurdistanê di navbera yek û 15 Sibatê de meşa azadiyê ya mezin were lidarxistin. Bi vê boneyê li oteleke li Amedê îro daxuyanî bo çapemeniyê hate dayîn. Meş bi boneya salvegera komploya navnetewî ya 15 Sibata 1999 pêk tê. Parlamentera dem Partî ya Mêrdînê Bêrîtan Güneş Altun da zanîn ku wê 75 aktivîstên mafê mirovan di meşê de cihê xwe bigirin. Hevserokê Giştî yê DBP'ê Keskîn Bayindir daxuyanî xwend. Parlamenterê dem Partî Sînan Çîftîrek û Hevserokê med Tuatfed Kerem Canpolat jî rola girîng ya meşê destnîşan kirin. Ne di hiqûqa Tirkiyeyê de ne jî di hiqûqa navnetewî de ciyê pêkanînên tecrîda mutlaq tune ye û her wiha tecrîd ne ehlaqî, wîjdanî û ne jî însanî ye. Pergala tecrîdê ya li Îmraliyê bûye navenda polîtîkayên tasfiyekirina tekoşîna azadiya gelê Kurd. Bi rêya tecrîdê hewl didin ku hiqûqa metîngeriyê pêk bînin, axa Kurdistanê dagir bikin û bê mirov bihêlin. Ji bo derketina van krîz û şerên herêmî riya herî girîng ew e ku pergala tecrîda mutlaq bê hilweşandin û Birêz Ocalan bigihîje azadiya xwe ya fîzîkî. Tecrîd astengiya herî mezin a li ser li ber çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Azadiya fizîkî ya Birêz Ocalan dê riya çareseriya demokratîk û aştiyane veke. Gotinên ku Birêz Ocalan di sala 2010 de bi lêv dikirin, girîngiya azadiya wî ya fizîkî ya ji bo jiyana azad a gelan nîşan didin ku Birêz Ocalan dibêje, Mirov dikare bi tenê şertekî li derve bijî. Ew jî bi vî awayî mimkun e ku divê mirov ji bo hebûn û azadiya Kurdan û azadiya kedkarên Tirkiyeyê ku di şert û mercên kapîtalîzmê de dijîn 24 saetan di nav tekoşînê de be. Heta ku ev tecrîd mutleq e ku neyê şikênandin gel dê nikaribin bêhnê bistînin. Ji her demê zêdetir pêdivî bi pêşniyarên wî heye, li dijî pergala îşkenceya li Îmraliyê gelên herêmê û gelên cîhanê pêşeroja xwe ya polîtîk di şexsê Birêz Ocalan de pêkan dibînin. Lewma gel îtirazî van şert û mercan dike ku Birêz Ocalan tê de ye. Encamekê van îtirazan jî di dehê Cotmeyê 2023 de li 74 navendan bi çalakiyên azadî ji bo Abdullah Ocalan ji bo pirsgirêka Kurd çareseriyekî demokratîk dest pê kir û ew çalakî îro berfirehtir bûye. Em jî wek siyasetmedarên Kurdistanî, jin, ciwan, rewşenbîr û parêzvanên mafê mirovan çalakiya navnetewiya hevalên xwe silav dikin û em eşkere dikin ku ji yekê Sibatê roja salvegera komploya navnetewiya 15 Sibatê li bajar û bajarokên Kurdistanê meşa mezin a azadiyê bidin destpêkirin. Armanca çalakiya me di serî de ew e ku Birêz Ocalan bi malbat û parêzerên xwe re hevdîtin pêk bîne û hemû mafên wî yê hiqûqî bi cih were û azadiya fizîkî ya Birêz Ocalan e ku ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd girîng e. Heta ku pergala tecrîdê ya li Îmraliyê bê hilweşandin û dek û polîtîkayên qirêj ên li ser pirsgirêka Kurd bên bidawîkirin, Em ê nesekin. Em carekî din diyar dikin ku li dijî van polîtîkayên ku tu pîvanên mirovahiyê nas neke em ê bêdeng nemînin. Em hemû gelê xwe, dostên xwe û rêya giştî ya demokratîk gazî çalakiya xwe dikin, werin em li dijî tecrîda tecrîdê mil bidin milan û tecrîdê têk bibin. Serkeftin ya ku ji bo azadiya xwe dikevin riyane, serkeftin ya gelê Kurd e. Meşa dirêj di roja çeremîn de berdewam dike. Meşa dirêj ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Öcalan li paytexta Fransa Parîsê dest pê kir bi xwepêşandan û çalakiyan didome. 25 rojan ku ji paytexta Fransa Parîsê ber bi Strasbourgê ve dest pê kiriye li bajarê Van û Fransayê di roja çeremîn de ye. Meş li gorî saeta herêmî saet di sêzdan de dest pê kir heta şazdan li Gambatayê berdewam kir. Çalakvanan di tevahiya meşê de bi hezaran belavok li gel û esnafan derdorê belav kirin. Çalakvanan esnaf û saziyên Fransayê jî ziyaret kirin û dosyayên têkildarî tecrîda li ser Rêber Öcalan pêşkêş kirin. Di tevahiya meşê de ji bo azadiya Rêber Abdullah Öcalan bênaver dirûşm berz kirin û ji bo agahdarkirina gelê Fransayê bi hoparloran jî daxuyanî dan. Piştî meşê çalakvan û dostên Kurdan bi coş û îradeya xwe li qada Gambata li ber stranên Kurdî govend gerandin piştre jî qertên ku hatibûn îmzekirin ji Rêber Abdullah Öcalan re şandin. Meşa dirêj wê 25 rojan bidome û fînala wê 17 Sibatê li bajarokê Köln yê Almanya pêk bê. Îro jî li Nan li Nanê bajarê Nant saet 18 wê civîneke gel û konsereke muzîkê bê lidarxistin. Kobanê sembola berxwedana sedsalê. Berxwedana Kobanê li hember zilmê mîlada nû. Kobanê berxwedana parastina nirxên mirovahiyê. Navê jiyana azad û demokratîk. Rêguda Nîja îro nehemîn salvegera rizgariya Kobanê ye. Bajarê biçûk lê berxwedana mezin. Di şerê Kobanê de jinan bersiveke bihêz û dîrokî da dijmin. Sembola berxwedan hilweşîna xeyalên dagirkeran Kobanê. ANF'ê li ser roja Kobanê yekê mijdarê û berxwedana dîrokî ya li Kobanê nûçe şîroveyek amade kir. Dibêje berxwedana li Kobanê bala hemû cîhanê kişand û fikra li beramberî Kurdan guherî. Wê berxwedaniya dîrokî piştrast kir ku neteweya Kurd ji bo vegerandina rûmeta mirovahiyê şer dike û dirê cîhanê li Kobanê lê dide. Navenda nûçeyan ji destpêka êrîşa çeteyên DAIŞ'ê di 15 Îlona sala 2014 û heta têkçûna li Kobanê rêz dike û dibêje, Hêviya hemû cîhanê berxwedana şervanên Kurd bû. Ji bo piştgiriya şervanên Kurd jî li hemû bajarên cîhanê Azadîxwaz û Kurd daketin qadan, piştgirî dan berxwedanê. Piştî serkeftinê azadîxwazên cîhanê yekê mijdarê wekî Roja Cîhanî ya Piştgiriya Kobanê ragihandin. Berxwedana şervanên YPG, YPJ û gel bala cîhanê kişand. Yekê mijdara 2014 jî wekî Roja Cîhanî ya Piştgiriya Kobanê hat ragihandin. Di vê rojê de gelên cîhanî bûn yek û piştgiriya xwe ya bi berxwedana sedsalê ya Kobanê nîşan dan. Dudiyê Mijdarê jî weke Roja Cîhanî ya Rojava hate ragihandin û cîhan ji bo parastina Rojava daket qadan. ANF wiha dewam dike, Wê demê Serokkomarê Tirkiyê Tayyip Erdogan ku piştgiriya çeteyan dikir li hemberî raya giştî ya cîhanê digot wê Kobanê bikeve. Di dema berxwedanê de Rêber Ocalan jî di hevdîtina li gel şandeya Partiya Demokratîk ya Gelan HDP'ê de ji bo Kobanê banga seferberiyê kir. Wê bangê berxwedana Kobanê xist qonaxeke nû. Bi sedan ciwanên Bakurê Kurdistanê sînor rakirin û xwe gihandin Rojavayê Kurdistanê. 150 pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê jî bi biryara parlamentoyê derbasî Kobanê bûbûn. Hêzên Koalîsyona Navneteweyî jî wê demê bi êrîşên hewayî piştgirî dan berxwedanê. Di 26 Çirê 2015 de di dema encama di encama têkoşîna lehengî ya 134 rojan de Kobanê hat rizgarkirin û bi fermî ji aliyê şervanên YPG û YPJ'ê de rizgariya Kobanê hate ragihandin. Têkçûna çeteyên DAIŞ'ê li Kobanê bû hêviya mirovahiyê û metirsiya çeteyan hate mehkûmkirin. Di sala 2014 çeteyên DAIŞ'ê ku bi alîkariya dewleta Tirk a dagirker êrîşî Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê kiribûn. Di vê berxwedanê de hêza jinê bandoreke mezin bû. Her tim li eniyên şer hatin dîtin û mohra xwe li şoreşa Rojava dan. Di salvegera rizgarkirina Kobanê de welatiyên Rojavayê Kurdistanê ku niha li Başûr dijîn ji ajansa Rojnewsê re behsa rola jinan a di rizgariya wê ji çeteyên DAIŞ'ê de kirin. Di derbarê rojê de welatiyê Rojavayê yê li Başûrê Kurdistanê Husên Murad got jin bi îradeya xwe ya azad serî hilda. Kobanê û tevahî Rojava parast û bersiveke xurt û giran da êrîşên dijmin. Şîrîn Mihemed jineke ji Rojavayê Kurdistanê ku niha nişteciha bajarê Silêmanî ye derbarê rola jinan a di berxwedan û rizgarkirina Kobanê de wiha got, Jinan bi hêz û vîna xwe di rizgarkirina Kobanê de roleke aktîf lîstin. Şîrîn Mihemed bang li jinên her çar parçeyên Kurdistanê dike ku xwe xurt bikin, ramanên xwe azad bikin û bendên li pêşiya xwe bişkînin bi vî awayî dikarin xwe biparêzin û civakê jî bi rê ve bibin. Rêveberiya Xweser ya Şengalê jî bi boneya salvegera Kobanê daxuyanî da got serkeftina Kobanê pêşî li rizgarkirinê Şengalê jî vekir. Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Şengalê bi peyameke nivîskî salvegera nehemîn ya rizgarkirina Kobanê pîroz kir û lehengên di berxwedanê de rol lîstin bi bîr anîn. Rêveberiyê îradeya Apoyî ya li Kobanê li ber xwe da û seyra dîrokê guhert bi bîr xist, got, Neh sal berî niha li Kobanê ya bajarê biçûk lê berxwedana mezin di şexsê DAIŞ'ê de Hemû dewletên zordar ên wekî dewleta Tirk a faşîst hatin şikandin. Xeyalên şefê faşîst Erdogan ên li benda ketina Kobanê bû şikandin û serdema berxwedanê li giştî herêmê da destpêkirin. Berxwedana li Koban û Şengalê hemwext li dijî DAIŞ û sponsorê wê dewleta Tirk çêbû, bi pêşengiya şagirtên Rêber Abdullah Ocalan bû. Bi destwerdana gerîla û şervanan re DAIŞ li Şengalê jî şikest, bi berxwedana Kobanê re DAIŞ êdî dest bi binkeftinê kir. Rêveberiya Xweser ya Şengalê her wiha îşaret bi metirsiyên nû yên li ser herêmê kir û got, Me di berxwedana dîrokî ya Kobanê de dît, eger gelên azadîxwaz û bindest dest bidin hev, xwe bi fikrên Apoyî rêxistin bikin, dikarin her cure êrîşan têk bibin. Berxwedana Kobanê jî ev yek îspat kir. Ji bo rizgarkirina herêmên di bin dagirkeriya Tirk de jî Rêveberiya Xweser ya Şengalê got, Çawa serkeftina Kobanê pêşî li serkeftina Şengal, Reqa û hemû bajarên din vekir, îro jî heman tişt derbasdar e. Wê yekitî û têkoşîna hevpar di vê dema dîrokî de carek din me ser bixe, wê dewleta Tirk a dagirker û hevkarên wê yên wekî DAIŞ û PDK'ê jî bi bin bikevin. Endama Koordînasyona KJK'ê Çîdem Doğu beşdarî Jin TV bû got li cihekî exlaq hebe li wir azadî, aştî heye. Çîdem Doğu wiha got. Çîdem Doğu diyar kir ku Rêber Apo ji bo azadiyê jinê pênc rêgez destnîşan kirine û got, Di vê çarçoyê de pergala konfederal ya jinê, şoreşa jinê û heqeta jinê derketiye holê. Lewma bîrdoza rizgariya jinê ji aliyê tevgera me ve xwedî girîngiyeke stratejîk e. Yek ji rêgeza herî bingehên rêgeza etîk û estetîk e. Di dîroka felsefe û hemû zanistan de ev rêgez wek xala sereke tê dîtin. Em ji zanista ahlaq û estetîkê esas digirin û feraseta îdeolojîk ava dikin. Di çarçowe pîvaneyên partîbûnê ku Rêber Apo daniye holê tevdigerin. Xeyalên jinê yên azadiyê sînora nas nakin, di aliyê aborî, siyasî, civakî, perwerde, tenduristî, sosyalîte, çand û hunerê de kar dikin. Çîdem Do da zanîn ku di civakbûnê de ahlaq pir girîng e û got, Di nava civaka me de bêahlaqî tenê di namûsê de derketiye pêş. Ahlaq tişteke pir berfireh e, pir jiyanî ye û her kêliya jiyanê eleqedar dike. Elbet ji bo têkiliyên jin û mêr jî pîvan û rêgezên ahlaqî hene. Lê ev rastî tenê bi wê re sînordar nîne, ji bo civakek hebûna xwe bidomîne pêwîstî bi karê baş heye. Her karê baş jî bi ahlaqê baş ve girêdayî ye. Zerduştî jî ev mijar pir baş îfade kiriye û bi taybetmendiyên civaka xwezayî ve girêdayî ye. Di mîtolojiyan de jî qehremanî karekî ahlaqî ye, di têkoşîna me de jî qehremanî tiştekî ahlaqî ye. Qehremanî, egîdî, xweparastin teva ji bo ahlaqê baş tenêkirin û pir giring in. Ahlaq erênî ye dibe têşeya guhertinên baş, bêahlaqî nerînî ye û dibe têşeya tiştên nebaş. Yanî ahlaq tiştekî xwezayî ye, zelal e, saf e, tûj e û bi nirx e. Têkiliya pênc rêgezan jî li vir derdikeve holê, ji bo ku mirov bi ahlaq bin divê welatparêz bin, divê têkoşîna vê jî bikin û divê bêrêxistinî bibin. Rêber Abdullah Ocalan ev tev weke rêgez dîtine û bi hev ve girtine dest. Pergala kapîtalîst zanistiyan teva îstîsmar dike, bi fereseta serdestiya mêr, civak, jiyan, ahlaqê û jin dil girtine. Lê em dibêjin civak bi ahlaq dikare hebe, jiyan jî bi dirûşmeya jin jiyan azadî dikare bi ahlaqî bê parastin. Pergala kapîtalî jî ev rastî fêhm kiriye û dibêjin ahlaq û xweşikî ye. Lê ji bo hikûmraniya xwe pêşî îradeyê jinê dikujin, piştre civakê dîl digirin. Ev jî tê wateya qirkirina civakê, qirkirina jiyanê, qirkirina ahlaqê. Pergala kapîtalîst bi giştî bûye pergaleke bi pere, Ji bo pere jî sînoran nas nake. Ji bo vê bikin divê civak bê îrade bimîne, bê ziman û bê çand bimîne. Çîdem Do mînaka jiyana gerîla da û got, Wek mînak, em li çiyan dijîn, gerîla bê dikan e, bê elektrîk e, lê hemû jiyana xwe bi rêxistin dike. Civakên xwezayî ye. Bêyî ku muhtacî kesî bibin debara xwe dikin. Ev jî aliyekî ahlaqê ye. Biçin bajarekê mirovek nikare xwe biparêze, hêza xwe û karekî bike. Ger kehrebe biçe divê gazê bi kar bîne. Eger av qût be divê avê bikire. Nanê wî nemîne nikare nanê xwe çêbike. Pergala kapîtalîst mirovan ji afirînergiriyê dûr dike û dike kole. Fazila Muhammed diyar kir ku hevgirtina navneteweyî wê azadiya Birêz Ocalan bîne. Yek dehê cotmeha 2023 de bi armanca azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan û çareseriya pirsgirêka Kurd li 74 navendên cîhanê hemleya navneteweyî bi navê Ji Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî hatiye destpêkirin berdewam dike. Hemle heta niha li 105 navendên cîhanê belav bûye û tevlîbûna hemleyê jî her diçe zêdetir dibe. Yek ji beşdaran, Sekretera Koma Mafê Mirovan a Kurd Afrîkaya Başûr, KHRAJ, û çalakvana mafê mirovan Fazela Mehmûd derbarê tecrîda girankirî ya li ser Rêber Ocalan û hemleyê de ji ANHA'yê re axivî. Fozele diyar kir ku berdewamkirina tecrîda li ser Rêber Ocalan nîşaneyeke. eşkere ya binpêkirina peymanên navneteweyî ji aliyê dewleta Tirk li ser muameleya li dijî girtiyan e. Hiqûqa navnetewî bi zelalî destnîşan dike ku demên dirêj ên tecrîdê îşkenceyê ye. Ev li Tirkiyê eşkere tê jiyîn. Bi vê re dixwazin pêşî li li ber fikrên Rêber Ocalan bigirin. Lê dewleta Tirk nikare pêşî li belavkirina fikrên wî bigire. Fikr û ramanên wî ji bo gelê Kurd û gelên Rojhilata Navîn îlhamê ji bo avakirina çareseriyeke demokratîk dide. Fazele derbarê nêzîkatiyên dewleta Tirk de ji pirsgirêka Kurd re ev tişt gotin, Nêzîkbûna rejîma Tirk ya ji bo çareseriyê nêrîneke dîrokî ya teng û li dijî demokrasiyê nîşan dide. Heman demê ji bo rojeva krîza aborî, civakî û veşêre pirsgirêka Kurd bi kar tîne. Tu muzakereyan de pirsgirêka Kurd bêyî Abdullah Ocalan nayê çareserkirin. Muzakere tenê bi serbestverdana bê şert û bê merc û hemû girtiyên siyasî dikare dest pê bike. Têkildarî hemleya ji bo azadiya Rêber Ocalan û çareseriya pirsgirêka Kurd Fezela Mihemed anî ziman ku tevlêbûna hemleyê gelekî girîng e. Got, Wekî Afrîkaya Başûr em nirxê hevgirtina navnetewî nas dikin. Hevgirtina navnetewî hemleyên navxweyî xurttir dike. Ji bo pêvajoya muzakereyên demokratîk Helbet azadiya Rêber Apo jî bi we re bi xwe re bîne. Salih Müslüm got Tirkiye li Asya Navîn piştgirî dide DAIŞ'ê. Hevserokê PYD Salih Müslüm li ser têkiliya dewleta Tirk û DAIŞ'ê axivî. Got dewleta Tirk li Asya Navîn piştgirî dide çeteyên DAIŞ'ê. Bêdengiya li hemberî têkiliyên DAIŞ û Tirkiyê tê wateya lîstina bi agir. Müslüm destnîşan kir ku dewleta Tirk ji bo tunekirina gelê Kurd her tim DAIŞ bi kar aniye û got li Şengal, Mexmûr, Hewlêr, Kobanê û Rojava berê DAIŞ'ê da gelê Kurd. Di êrîşên dawî yên li dijî Îranê de jî teqez e tiliya Tirkiyê heye. Li Rojava jî hîna çeteyên DAIŞ'ê bi rêxistin dike. DAIŞ'iyên hatin girtin ev rastî mikur hatin. Îstixbarata Tirkiyê yekser di nava DAIŞ'ê de heye û wan hem xwedî dike hem jî bi kar tîne. Heta ku Piştgiriya Tirkiyê ya ji bo DAIŞ'ê bi dawî nebe, metirsiya DAIŞ'ê jî bi dawî nabe. Salah Müslüm anî ziman ku piraniya DAIŞ'iyên êrîşî Rojava kirin ji Tacikistan, Kazakistan, Efganistanê bûn. Ev jî nîşan dide ku Tirkiye têkildarî Asya Navîn xwedî planan e, dixwaze li vê herêmê tevliheviyekê bike. Cihekî ku siya DAIŞ'ê hebe li wir aramî çênabe. Hebûna DAIŞ'ê welatekî bi taybetî li Rojhilata Navîn Ewropa ji bo gelên cîhanê metirsî ye. Di têkoşîna me ya li dij DAIŞ'ê de em timî ji koalîsyona navnetewî re dibêjin ku eger hûn dixwazin xetereya DAIŞ'ê ji holê rakin divê hûn pêşî li piştevanên DAIŞ'ê bigirin. Yên ku alîkariya çekan, malî û perwerdeyê bi DAIŞ'ê re dikin divê hûn asteng bikin. Hêzên koalîsyona Ewropa, Amerîka, Rûsya jî baş dizanin ku piştevanê DAIŞ'ê Tirkiye ye lê ji nedîtî ve tên. Salih Müslüm got, Eger Tirkiye ji bo armancê xwe DAIŞ'ê ji nû ve çalak bike, wek beriya niha li Fransa, Hollanda, Elmanya û Îngilîstanê teqîn çêbûn, wê cardin bikevin nava tevgerê û divê her kes vê rastiyê bibîne û lîstikên qirêj ên Tirkiyeyê asteng bike. Konferansa Îslama Demokratîk sibe li Amedê pêk tê. Bi tevlêbûna xwe hêzê bidinê. Komeleya Alîkarî Piştevaniya Alimên Amedê sibê li Amedê Konferansa Îslama Demokratîk li eywana Konferansa Yekîtiya Odeyên Esnaf û Karsazan li dar dixin. Aktîvîstê Îslama Demokratîk Mele Emînay derbarê konferansê de got konferans wê ji rûniştinên bi ser navên cuda were pêkanîn. Di konferansê de wê siyasetmedar, endamên saziyên pîşeyî û civakî, Akademîsyen, îlahiyatnas, nivîskar, lêkolîner cih bigirin û biaxivin. Em ê di konferansê de pergala dewletê ku her dem olê bi kar tîne jî binirxînin. Mele Emîn got, Desthilatdarên zalim Rojhilata Navîn kirine gola xwînê. Em ê alozî û qeyrana siyasî bi taybet li ser pirsgirêka Kurd biaxivin. Em ê israra dewlet û desthilatdariya di şer û tecrîda li ser Rêber Ocalan de jî bikin bin mercekê de. Li Tirkiyeyê qeyrana aborî, siyasî û civakî heye, divê oldar bi rastiya olê civakê ronî bikin û pêşengiyê bikin. Divê oldar ji bo çareserkirina pirsgirêkan rola xwe bilîzin. Mixabin em dibînin ku di bin navê olê de û kesên bi nasnameya oldar tên nasîn olê ji bo ku van nelirêtiyan veşêrin bi kar tînin û civak fetisandine. Em bang li alim û şexsiyetên akademîsyen, nivîskar, rewşenbîr, nûnerên saziyên sivîl û partiyên siyasî tevî dikin ku werin di konferansê de dîtinên xwe bînin ziman. Nexweşiya girtî Mehmet Saîd Yildirim ê neh rojan li Îmraliyê mabû giran dibe û hê jî di hicreya yek kesî de tê girtin. Pirsgirêkên tenduristiyê yên Mehmet Saîd Yildirim ê 72 salî li Girtîgeha Tîpa F ya Îzmîrê ye roj bi roj girantir dibin. Piştî anjiyoya li Nexweşxaneya Dewletê ya Yeşîlyurtê ya 18 Kanûna 2023 bi sê rojan cardin ew biribûn girtîgehê û xistin hicreya yek kesî. Saîd Yildirim pêncê Çileyê de hevdîtin bi parêzera xwe Fatma Demîrer re kir. Diyar kir ku wê nikaribe bi tena serê xwe di hicreyê de bimîne û daxwazname daye îdareya girtîgehê û dozgeriya girtîgehê ku û rû bi rû jî bi wan re axiviye lê heta niha îdareyê tu bersiv nedayê. Parêzera Yildirim Fatma diyar kir nexweşiya dil a kronîk pê re heye. Berdana wî ya bi şertî 25 Sibata 2025 an e. Lê di vê heyamê de di hicreyeke yek kesî de ragirtina wî ne wijdanî ye û ne hiqûqî ye. Birayê Mehmet Saît Yildirim Hasan jî da zanîn ji ber ku birayê wî li Îmraliyê maye muameleya taybet lê dikin. Got hemû pirtûkên wî hatin desteserkirin û pirtûka ku nivîsandibû jî nedan wî. Herî dawî jî xebatekê ya pirtûkê hebû, du lênûskên wî yên ku hemû nivîsên wî tê de bûn jî hatin desteserkirin. Birayê got, Ez jî wekî birayê wî û wekî xizmekî wî dibêjim ev pêkanîn kêfî ye û neqanûnî û derqanûnî ye. Ez vê yekê qebûl nakim. Kampanya TJA di meha pêncan de ye. Em têkoşîna azadiyê rêxistin dikin, dibêje TJA. Tevgera Jinên Azad TJA li Kurdistan Tirkiyeyê bi dirûşma Bi Jin Jiyan Azadî ber bi azadiyê ve 15 Îlona 2023 li Rihayê kampanya dabû destpêkirin û heta 8 Adara 2024 an jî berdewam dike. TJA li Wanê jî di 16 Îlona 2023 de starta kampanyayê dabû. Endama Lijneya Weşana Jineolojiyê Dîlan Yildiz pêşmeyên kampanyayê nirxandin, got kampanya li dijî her cureyê tundiyê têkoşîna azadiyê rêxistin dike. Di çarçova kampanyayê de wek jineolojî atolye hatin vekirin û di atolyeyan de hezkirin, hişmendî û têkoşîna zayendî li ser tecrîdê nîqaş hatin kirin, encamên erênî derketin holê. Dîlan destnîşan kir, bi salan e tundiyeke mezin li ser jinan heye û got li Tirkiyeyê dewleta mêr a desthilatdariya AKP-MHP heye. Ev desthilatdarî bê perwa li dijî jinan sûcan dike û kampanya bi soza azadiyê tê meşandin li dijî her cureyê tundî têkoşîna azadiyê rêxistin dike. Di vê çarçoveyê de em her roj li kolanan in, jin jiyan azadî wê ji sedsalan re bibe îlham. Derbarê rojnamevan Zeynep Durgut û 17 jinan de doz hat vekirin. Jinên ji bo 25 Mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinê ya cîhanê bi pêşengiya TJA li qada Omer Kabak a Şirnexê kom bûbûn, xwestibûn bimeşin rastî êrîşa polîsên dewleta Tirk hatibûn. Polîsan nûçegihanên Ajansa Mezopotamya Zeynep Turgut, Ömer Akın û nûçegihana Jinewsê Rozerîn Gültekîn jî di nav de 17 jin girtin bin çavan û kamera û trîpotên wan jî şikandibûn. Li dijî rojnamevanan û jinên hatin binçavkirin bi bahaneya bê çek beşdarî civîn û meşên derqanûnî bûne û li dijî hêzên ewlekariyê miqawemet kirine îdianame hatibû amadekirin li Dadgeha Cezayê Giran ya Şirnexê doz hat vekirin. Têkildarî mijarê rojnamevan Zeynep Durgut diyar kir ku dema çalakiya jinan 25 mijdarê dişopandin rastî êrîşa polîsan hatin. Beriya ku jin bên binçavkirin em rojnamevan hatin derbkirin binçavkirin ji bo ku tundiya wan neyê qeydkirin em hedef girtin. Kamera û trîpotên me şikandin. Balkêş bû ku Doz ne li dijî kesên ku em derb kirin lê li dijî me, li dijî kesên hatin derbkirin hat vekirin. Bêguman em jî matmayî neman ji ber ku ev der Tirkiye ye û dijminatiyeke faşîzan heye lê ew çi bikin jî wê nikaribin rastiyan veşêrin. Hat diyarkirin ku derbarê rojnamevan Ömer Akın û Rojderîn Gültekin de jî biryara neşopandinê hatiye dayîn. Qeyûmê AKP'yê bi 10,000 lîreyî balon kirî. Qeyûmê xesipkar yê Şaredariya Wanê ji bo kongreya heftemîn a AKP'ê ji budçeya şaredariyê 300,000 TL xerc kirin û bi 10,000 lîreyî jî balonên bi logoya AKP'ê amade kirin. Hat diyarkirin dema Serokomarê Tirk Erdogan çû Wanê jî qeyûmên xesipkar ji bo mîtînga girseyî ji gundan. mirov anîne bajêr û bi 2.5 milyon pereyê Tirk zerar dane şaredariyê. Parlamenter Mehmûd Dîndar got, Raporên Dadgeha Şêwirmendiyê dide destê me di destê me de ne û me ev mijar xiste rojeva meclîs û dadgeriyê lê dadger û dozger gav neavêtin. Ditirsin hem xerckirina pereyên şaredariyê sûc e hem jî helwesta dadgeh û dozgeran sûc e. Nabe ku partiyeke siyasî ji şaredariyê xerc bike. Endama Meclîsa dem Partî Sabuha Akdağ derbarê rola qeyûm a di asîmîlasyonê de axivî got, Sala 2016 qeyûm hatin erkdarkirin û parçeyek ji şerê taybet e û bi nelirêtî û texrîbatan asîmîlasyoneke cîdî kirine. Qeyûman ne ji bo gel, ji bo desthilatdariyê xizmet kirin û şaredarî talan kirin. Sabuha destnîşan kir ku armanca qeyûman ew bû ku gelê Kurd ji ziman û rastiya wan dûr bixin. Got hemû qeyûman êrîşî destkeftiyên jinan kirin lê gelê me bi taybetî jin van rastiyan baş dizanin û em ê bi hev re di hilbijartinên 31 Adarê de hesab bipirsin. Li Silêmaniyê piştî êrîşê hilberîna gaz û elektrîkê hate rawestandin. Navçeya Çemçemal ya Silêmanî li hemberî gaza qada gazê ya Kormor ku ya şirketa petrolê ya Dana Gas e, bi şev êrîşek hat kirin. Çavkaniyên ewlekariyê diyar kirin ku bi fuzeyên bi tîpa Katyusha êrîş hatiye kirin. Heta niha jî kesî berpirsyariya vê êrîşê negirtiye ser xwe. Di daxuyaniya şirketa Dana Gas de hat ragihandin ku piştî êrîşê hilberîna gazê hatiye rawestandin. Wezareta Elektrîka Herêma Kurdistanê jî diyar kir ku ji ber rawestandina hilberîna gazê hilberîna elektrîkê jî sekiniye. Wezaretê ragihand ku ji ber rawestîna hilberînê windahiyeke ji 2800 megawaytê heye. Hilberîna gazê ya li Kormor û Çemçemalê ji aliyê şirketa Dana Gaz a li Mirnişînên Ereb tê kirin. Qada Kormorê sala 2007 hate vekirin, piştî salekê dest bi hilberîna gazê kiribû. Kormor di salên 2022 23 de jî bû hedefa êrîşan. Li Başûrê Kurdistanê boykota mamosteyan dewam dike. Tê gotin bê ku daxwazên me pêk bên şikandina boykotê mirina me ye. ئیرادەی مامۆستا زۆر لەوە گەورەتر و بەرزترە، ئەبینی خۆپیشاندارەکە خۆپیشاندانەکان خۆڕسکە زیاتر پشت ئەسوورترە، زیاتر بێ منەتترە لەو فشارانە، چونکە مامۆستا معاناتی هەیە، مامۆستا داواکارەکانی جێبەجێ نەکراوە، بێگومان فشار کارمان تیا ناکا تا گەیشتن بە ئامانجەکانمان. لە ئێستادا فشارەکان زۆر زۆر جدین و دوێنێ لە هاوڕێکانمان چوار کەس گیراوە، سوپاس بۆ خوا ئازاد کراون، بەڵام ئێمە وەکو مامۆستایانی ناڕازی، وەکو ئەنجوومەنی مامۆستایانی ناڕازی بە هیچ شێوەیەک ناچینەوە دەوام، بایکۆت و خۆپیشاندان بەردەوامە تا ئەو کاتەی ئەگەینە مافە ڕەواکانی خۆمان. داواکاریەکان ئەوەیە کە خۆپیشاندان نەکەین، بایکۆت نەکەین و بچینەوە هۆڵەکانی خوێندن بێ ئەوەی بە مافەکانی خۆمان بگەین، بێ ئەوەی مووچە وەربگرین، سەرەڕای فەوتانی چەند مووچەیەکمان کە پاشەکەوت کراوە، ڕوبعە مووچە بووە و لەم دوایە بەسەریەکەوە سێ مووچەمان فەوتاوە، بێ ئەوەی ئەو مافانەمان پێ بە ڕەوا ببینن، ئێستا ئەڵێن دەرگای قوتابخانەکان بکەنەوە. هەڵوێستی مامۆستایان زۆر زۆر مەردانەیە، بەڕاستی بە بوێریەوە هاتوونەتە سەر شەقام و بەردەوامین، بە هیچ شێوەیەک دەرگای قوتابخانەکان ناکەینەوە و کۆمەڵێ لە هاوڕێیانمان ئێستا حالیەن لە بەغدادن، ئەمڕۆ ئەچنە دادگای فیدراڵی بۆ ئەوەی پلە بەرزکردنەوەی مامۆستایان بگەڕێتەوە. داواکاری ئێمەی مامۆستایانی ناڕازی لە هەموو فەرمانبەران، لە هەموو چین و توێژەکان، لە کاسبکاران، لە دایک و باوکانی قوتابی ئەوەیە کە بێنە سەر شەقام پشتی مامۆستایان بگرن، مامۆستا تەنها داوای مووچەی خۆی ناکا، داوای هەموو مووچەی فەرمان کۆی مووچەی فەرمانبەران ئەکا و داوای خۆشگوزەرانی بۆ هاوڵاتیان. Meteorolojiyê ji bo 31 bajaran hişyariya berfê kir. Midûriyeta Giştî ya Meteorolojiyê ji bo 31 bajaran bi qadên zer û pirteqalî bi qodên zer û pirteqalî hişyarî da. Li gorî nirxandinên dawî tê payîn ku li bajarên Semsûr, Agirî, Çewlik, Bedlîs, Bolu, Amed, Xerpêt, Erzingan, Erzirom, Dîlok, Colemêrg, Qers, Kastamonu, Meletî, Mêrdîn, Mûş, Sakarya, Sêrt, Dêrsim, Riha, Wan, Zonguldak, Bayburt, Êlih, Şirnex, Bartin, Erdexan, Karabuk, Kilîs, Osmaniye û Duzce berfa zêde bibare. Berê guhdarên hêja em hatin dawiya nûçeyên nava rojê. Em xatirê xwe ji we dixwazin. Spas dikin ji.